Tu Kurdî, tu li hespê siwar dibî, tu pez didoşî, li mala we elb heye, tu jî gul distînî. Ma tu Kurdî, ma tu li hespê siwar dibî, ma tu hînê Kurdî dibî, ma tu jî ji azadiyê hez dikî. Eyaşîr çi ye? Kî li hespê siwar dibe? Tu çima Kurdî nizanî? Elb ji bo çi çêbûye? Te kîjan pirtûkê girt?